Di 24 ê meha borî de Encûmena Ewlehiya Navdewletî agirbestek sîhrojî li Ğûta Rojhilata Şamê ragihand, ji bo gihandina alîkariyên mirovî û derxistina nexweş û birîndaran ji Ğûtayê. Lê tevî vê yekê, balafirên şerker yên rejîma Esed û Rûsyê di armanckirina bajar û bajarokên Sûriyê bi giştî û bajarê Ğûta Rojhilata Şama paytexta Sûriyê bi taybetî berdewam e ku di encama wan êrîşan de rojane kuştî û birîndar dikevin. Ji ber vê yekê, daxuyaniyên li dijî rejîma Esed û piştevanê wê yê herî sereke Rûsyê ji aliyê Netewên Yekgirtî ve berdewam e û ya herî dawiyê daxuyaniya vekolînerê navnetewî ku êrîşên li ser Ğûta Rojhilat li gundewarê Şamê bi tawaneke cengî bi nav kirin. Lê tevî şermezarkirinê û ragihandina agirbestê ji aliyê Netewên Yekgirtî ve, Tu encameke aktîv tanha nehatiye pêkanîn ji bo rawestandina şer li Sûriyê bi taybetî li Ğûta Rojhilat. Her di vê derbarê de û ji ber neserkeftina agirbesta Ğûta Rojhilat, duh her yek ji welatê Brîtanya û Ferensa daxwaza lidarxistina civîneke awarte ji Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir ji bo gotûbêjkirina neserkeftina agirbesta sîh rojî li Ğûta Rojhilat û biryar e îro ev civîn were lidarxistin. Her di vê derbarê de piştî ku agirbest ket warê bicîkirinê de, yekem kerwana alîkariyên mirovî yên bi ser Netewên Yekgirtî ve ku ji 46 barhilgiran pêk dihat, roja duşem Babûrî derbasî Ğûta Rojhilat bû. Lê ji ber tundbûna êrîşên balafirên şerker yên rejîm û Rûsyê li ser bajar û bajarokên Ğûta Rojhilat li gundewarê Şamê, beriya valakirina barê xwe bi temamî xwe ji Ğûta Rojhilat vekişand. Herê derbarî qurbaniyên Ğûta Rojhilat Rewangeha Sûriye ya Mafê Mirovan ji aliyê xwe ve ragihand ku ji destpêka proseya leşkerî ya rejîmê li ser bajar û bajarokên Ğûtayê ya ku niha di bin kontrola çekdarên opozisyona Sûriyê de ye, ji hîjdehê meha borî ve hejmara qurbaniyan gehiştiye 800 kesî, nav wan de 177 zarok hebûn. Lava Ebdo, Ark.